Ji ekranê Nûçe TV dema we xweş bê temaşevan û hezkerên sporê. Îro jî derbarê rewşa dawî ya sporê bi girîngtirîn nûçe li pêşberî we me. Lîsteya maçên basketbolê ya sîzona 2026 û 2027 a Lîga Ewropayê ku Fenerbahçe, Anadolu Efes û Beşiktaşê tê de bilîzin hat eşkerekirin. Lîsteya maçên sezona 2026 an 2027 an a Lîga Ewropayê ya basketbolê hate eşkerekirin. Di sezona nû ya Lîga Ewropayê de Fenerbahçe, Anadolu Efes, Beşiktaş ji bo kopayê têdikoşin. Sezona asayî ya Lîga Ewropayê dê di 24 25 Eylûna 2026 an de dest pê bike û di 15 û 16 Nîsana 2027 an de bi dawî bibe. Dîrokên maçên Lîga Ewropayê jî wiha ne. Hefteya heft Anadolu Efes, Beşiktaş. Hefteya 16 Fenerbahçe, Anadolu Efes. Hefteya 19 Beşiktaş, Fenerbahçe. Hefteya 21an Anadolu Efes, Fenerbahçe. Hefteya 24an Fenerbahçe, Beşiktaş. Hefteya 32an Beşiktaş, Anadolu Efes. Bernameya hefteya yekê di 24 Îlûna 2026an de Slovenya Belgrad, Şalgîr Kanos, Basketbol Dubay, Real Madrid, Hapoel IB Tel Aviv, Bayern Munich, Barcelona Anadolu Efes, Konser Baskonia Vitoria Gasteiz, Olympiakos Piraeus, Villeurbanne, Maccabi Rapid Tel Aviv, Panathinaikos Athina, Basketbol Paris. Di 25 Îlûna 2026an Beşiktaş Basket Valencia, Fenerbahçe Virtus Bologna, Partizan Mozart Bet Blagard, Armani Olympiak Milan. Temaşevanê Jan Neymar dawî li pîşeya xwe ya bi tîma neteweyî ya Brazîlyayê anî. Li gorî rojnameya TNT Sport Neymarê 34 salî got dema min bi tîma neteweyî re bi dawî bûye. Stêrkê Berazîlî Neymar Junior ku wekî golkarê herî baş ê hemû deman ê tîma xwe ya neteweyî ye, dawî li pêşeya xwe ya neteweyî anî û piştrast kir ku piştî gelek salan ku wî forma zer parast, dema wî bi tîma neteweyî re bi dawî bûye. Neymar Junior ji rojnameya TNT Spor re axivî û wiha got, Dema me a bi tîma neteweyî re bi dawî bû. Ez difikirim ku min navê xwe di dîroka Berazîlyayê de nivîsandiye û ez ji bo vê yekê pir kêfxweş im. Min xwîn û jiyana xwe da û min her gav ji bo forma zer şer kir. Lê ez êdî naxwazim berdewam bikim. Maça dawî ya Neymar bi tîma netewî ya Berazîlyayê re di tûra şazdan a Kupaya Cîhanê ya 2026an de li dijî Nerwîc bû ku tîma Berazîl di 2-1 têk çû û ji turnuvayê hate derxistin. Di dema pêşeya xwe ya neteweyî de Neymar di 130 maçan de 80 gol avêtin û di rêza yekem a lîsteya golkarê herî baş ên hemî deman ên tîma neteweyî ya Brazîlyayê de cih girt. Li ser asta kulûpê Neymar vegeriya kulûpa xwe ya Santos. Li wir pêş ket berî ku rêwîtiyeke profesyonel a serketî bi Barcelona, Paris Saint-Germain û Hilal re dest pê bike. Berî ku dîsa vegere Brazîlyayê. Bi ragihandina vekişîna xwe ya tîma neteweyî, Neymar beşeke dirêj bi Brazîl re diqedîne, tomarên dîrokî û mîrateyeke mezin li dû xwe dihêle. Lê pê ku tîma xwe ya neteweyî ber bi şampiyoniya Kupaya Cîhanê ve bibe ku yek ji armancên herî berbiçav ên pêşeya wî ma. Çalakiyên veguhestinê niha di her tîmê de bûye rojev. Li gorî ku hat ragihandin, John Stones piştî danûstandinên dawî li ser şertên peymana xwe ku wê biçe tîma Inter Milanê razî bûye. Li gorî ku hat ragihandin, peyman heta Hezêrana 2028an dom dike. Bêyî ku ji bo saleke din were dirêjkirin û mûçeyek ku nêzîkî 4 milyon euro ji bo parêzvanê berê yê Manchester City vedihewîne. Stones dê di demeke nêzîk de li Mîlanoyê muaneya bijîşkî derbas bike ku dê peymanê biqedîne. Parêzvanê 32 salî ku peymana wî bi Manchester City re qediya, di sala 2016 de tevlî klûbê bû. Wî deh salan ji bo klûba Îngilîzî lîst di dema xwe de 20 kupa qezenc kir, di nav de Lîga Şampiyonan a sala 2023an û şeş şampiyonên Lîga Prîmêr. Temaşevanê Jan Hajîn berê xwe didin lîstika tenîsê. Di çarçoveya maçên tenîsê ji tûra yekem a Memphis Open de Zeynep Sonmez, Casidence Brass ya Kanadayî têk bir. Zeynep Sonmez di tûra yekem a Memphis Open de li hember Brass ya Kanadayî rûbirû ma. Lîstikvana tîma neteweyî ku maç pir baş dest pê kir, sêta yekem bi şeş-çar qezenç kir. Lê di sêta duyem de Brass performansa xwe xurttir kir û bi şeş sisê qezenç kir û encama maçê wekhev kir. Zeynep Sonmez ku di sêta sêyemîn de bi bandortir lîst, ew bi şeş sisê qezenç kir û bi skora di do yek ji maçê serkeftî derket. Bi vî awayî Zeynep Sonmez maç bi du sêtan li hember yekê qezenç kir. Piştî ku Zeynep Sonmez bi ser ket, hevirka din a jimareya 52yemîn a cîhanê Elivîna Kalevia be. Temaşevanê hêja bi vî awayî em gihiştin dawiya nûçeyê xwenî sporê spas we me temaşe kir heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.